Ne bêçar û bêxwedî me, jin jiyan azadî me. Ji Radyo Dengê Gel dema ji guhdarên hêja îro yekê Kanûnê 2023 îne. Em ê di vê bernameya xwe de encamê 25 ê mijdarê roja têkoşînê li Rojavayê Kurdistanê, çalakiyên ji bo azadiyê Rêber Apo û li 60 navendên cîhanê xwendina pirtûkên Rêber Apo girîngiya vê çalakiyê bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Belê yek ji mijarê me yê sereke jî helbet çalakiya girtiyên azadiyê ne ku 27 ê mijdarê li girtîgehan dest pê kir wê heta 15 sibatê dewam bike. Çalakiyê girtiyan tê çi watê? Lazim e em çawa li çalakiyê binêrin, binirxînin û ya lazim bikin. Bi rêya mêvana xwe Halîme Albay, rêvebera TUHAD Dêremê gotûbêj bikin. Di heman demê de wê endama TJK Ewropa Kezban Doğan, berdevka Kongra Star li Rihan Liqo bibin mêvanê me. Em ê di aktuela xwe de guh bidin nirxandinên endama Koordînasyona KJK Besî Erzîncan a li ser pergala hevserokatiyê. Pêşî em behsa Têkoşîna Makbule Ozer bikin. Dewleta Tirk careke din dixwaze Makbule Ozer a 81 salî bixe zindanê guhdarên hêja. Makbule Ozer 81 salî ye nehê Gulana 2022 hatibû girtin. Du sal û mehek ceza dabûnê û piştî salek di hepsê de ma Heftê Îlûna 2022 hate berdan. Tevî nikare di girtîgehê de bimîne, ji ber rapora Saziya Tiba Edlî ya dikare di girtîgehê de bimîne, dibe Makbule Ozer careke din were girtin. Saziya Tiba Edlî 11 Mijdarê ji dadgehê re nivîsek şand. Tê de got, şert û mercên Ozer ji bo li girtîgehê bimîne guncaw e. Piştî sê mehan wê encamên tenduristiya Makbule Ozer careke din binêrin û biryarekê bidin. Malbatê. Bi dozger re hevdîtin kir. Dozger ji malbatê re got, Makbule Ozer teslîmî girtîgeha Tîpa re bikin. Ev tê wateya ku Makbule Ozer a 81 salî roja duşemê dê bikeve girtîgehê. Keça Makbule Naîme Ozer nerazîbûn nîşan da wiha got, Nexweşxana herêmê 61% rapora astengdariyê da diya min. Me ev rapor şand dozgeriyê. Paşê me dayika xwe bi bir saziya tiba edlî. Wan jî got, Diya min nikare li girtîgehê bimîne, me wê bi kursiya bi tekel bire edliyê. Diya min nikare pêdîviyên xwe pêk bîne. Par dikarîbû rabe şûşeyekî av ji xwe re bîne, lê niha nikare. Em dayika xwe li ser pişta xwe digerînin. Bi bêheqûqiya wiha nabe. Hemû cîhan dît ku dayika min di çi rewşê de ye. Êdî em dixwazin ev bêhiqûqî bi dawî bibe. Belê berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê û behsa şîdetê bikin. Dalya Omer şîdeta Dalya Omer dibêje şîdeta sîber a li ser jinan zêde bûye. Dalya Omer çalakvan e, zêdetir li ser mafê jinan û têkoşînê disekine. Çalakvan Dalya Omer got, Pêdivî bi gelek yasa û zagonan heye jinê biparêze. شێوەیەکی گشتی ئەو توندوتیژیانەی کە دژی ئافرەتان لە باشووری کوردستان کە ئێستا لە ئێستا زۆر بە زەقی ئەبینرێ هەراسانکردنی ئەلیکترۆنی و هەروەها تۆمەت دروستکردن تۆمەتی ئەخلاقی کە ئێستا لە میدیای بیستراو بینراو زۆر گوێمان لێ ئەبێ و گوێبیستی ئەبین بەداخەوە. و هەروەها ئەرکی ڕێکخراوەکانە کە بتوانن بە هەماهەنگی لەگەڵ حکومەتی هەرێمی کوردستان کە ڕووبەڕووی ئەو دیاردانە بنەوە هەرچەندە لە ئێستایا زۆر ڕێکخراو و دەزگا و با بڵێین دەزگای حکومی بێ ناحکومی کار لەسەر ئەوەکەن بەڵام لە هەمان کاتا ئێمە پێویستمان بە یاسای زۆر زیاتر هەیە تاوەکو بمانپارێزێت لەو هەراسانکردنی ئەلیکترۆنی بێ چ تۆمەت دروستکردن بێ بۆ کەسایەتیەکان بە تایبەت بۆ منە ئەگەر ئافرەتێک لە بوارێکی دیاریکراوە ناسراو بێت زۆر تۆمەتی ئەخلاقی و ناپیشەیی بۆ دروست دەکرێت و ئەرکی ڕێکخراوەکانیش بەڕاستی ڕێکخراو لە ماوەی چەند ساڵی ڕابردوو کاریان زۆر لەسەر ئەو بابەتە کردووە بەڵام حکومەتیش ئەبێ هەماهەنگ بێت چونکە ڕێکخراو ئەرکی ئەوەیە کە دیاردەی با بڵێین نادروست لەناو کۆمەڵگە باس بکات و کار بکات لەسەر وشیارکردنەوەی کۆمەڵگە، لە هەمان کاتا ئەرکی حکومەتیشە کە لە ڕێگەی یاسا و لە ڕێگەی یاسای تایبەت ئەتوانین بڵێین بتوانێت کەسەکان بپارێزێ و بە تایبەتیش ئافرەتان کە ڕووبەڕووی ئەو جۆرە توندوتیژیانە ئەبنەوە. Belê guhdarên hêja helbet yek ji rojevên gelê Kurd û raya giştî ya cîhanê ya azadîxwaz kampanya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ye. Tê payîn dihê kanûnê li seranserî cîhanê pirtûkên Rêber Apo werin xwendin. Di çarçowa pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî de xebatên cuda tê meşandin. Ji aliyê beşdarên pêngavê ve dihê kanûnê roja pirtûkên Öcalan a cîhanê dê were lidarxistin. Ji bo danasîna pirtûkên Rêber Apo malperekî înternetê ya bi şanzdeh zimanan jî hatiye sazkirin. Li ser malpera öcalanbooks.com bi îngilîzî, almanî, îtalyanî, fransî, portekîzî, flamanî, danîmarkayî, tirkî, tamîlî, katalanî, yûnanî, baskî, koreyî û bi zaraveyên kurdî kesên dixwazin dikarin xwe bigihînin pirtûkên Rêber Apo ango peyda bikin. Komîteya Amadekar bi dîmenekê ji bo Roja Pirtûkan ya Cîhanê jî bang kir. Li gorî komîtê di çarçowe kampanyê de wê li 160 navendan pirtûk werin xwendin. Di dîmenan de jî ev peyam hatin dayîn, Modernîte kapîtalîst ketiye nava krîzekî xetere a ku bandorekî xirab li jiyana gelên li her çar aliyên cîhanê dike. Lewma dem hatiye têkoşîn bibin yek. Komîteyê Bang li her kesî kir da ku dihê kanûnê beşdarî roja pirtûkên Öcalan a cîhanê bibin. Em jin paşve gav navêjin, têdikoşin, dengê xwe bilind dikin. Yên bi ser bikevin em jin bi xwe ne. Belê me behs kiribû ku em ê guh bidin nirxandinên Besê Erzîncan. Besê Erzîncan dibêje bi pergala hevserokatiyê re em dixwazin civakekî demokratîk ava bikin. Endama Koordînasyona KJK Besê Erzîncan bû mêvanê bernameya Xwebûn a Jin TV. Bi berfirehî behsa pergala hevserokatiyê kir û got, Pêwîst bû jin di her qadê de tevlî jiyanê bibe. Bi pergala hevserokatiyê re jin tevlî hemû biryaran bû. Li vir de ev muhîm e yanî yanî çiqas sîstem muhîm e ev qas jî mesela me feraset jî pir girîng e yanî deme jin wisa 150 û 150 tevlîbûna xwe çêdike ama bingeh ku derdê meclîsê jinan heye yanî ev hevserok jî hundirû meclîsê jinan da cihê xwe digire. Wekî temsîlê jinan diçe li vir yanî wekî wisa wek tenê alî îşe yek kes ya da ferdiyet na. Li vir de temsîlê jinan, îradeyê jinan derbasî hevserokatî dibe. Tenê ne jor de tenê hevserokatî, jor haya jer mesela komîn de bigire, meclis de bigire, kooperatif de bigire, partiyan de bigire, îşte saziyê civakî de bigire hemû Rêxistin de sîstemê hevserok heye. Li vir de yanî jin jî aslında tevlî biryar dibe yanî. Yani nahêlê tenê zilam biryar bide. Li vir de jin jî tevlîbûna xwe çêdike. Ev hem jî ji bo siyasetê demokratîk aslında bingeh çêdike yanî. Hinek cî de heye mesela em bêjin zilam Jin wek alîkar yani wekî hevpar û xwe na, wek hev na, dibêje ev alîkarî min e. Yani Yani serokek e li gel wê jinek alîkar. Yani gotin de nabêje ama wekî pratîk de deme ev xebat tê kirin wisa nêzik dibe. Pêwîst e hem aliyê jin de jî aliyê zilam de jî ev tesîrê sîstem heye, tesîrê sîstemê zilam heye mesela. Hinek jin jî Zilam da çawa dîtî ew jî dixwaze wek wekî wisa bike yanî wekî zilama bike wek xebatê. Ew jî hatelekî pir mezin teşkil dike. Em dixwazin mesela siyasetekî nû, siyasetekî demokratîk, siyasetekî rastî jî ser esasê demokrasî, ser esasê nîkaşê azad, ser esasê rexne, rexnedan em bêjin yanî reng yanî kolektîf Sîstemekî em karibin bêjin mesela meclis de yani tevlî meclis bibe hevra karibin kar bikin, hevra biryar bigirin em dixwazin sîstemekî wisa ava bikin. Belê guhdarên hêja helbet dema em dibêjin pergala hevserokatiyê yekser Rojavayê Kurdistanê tê bîra me niha pergalekê bi xweparastina jinan li Rojavayê Kurdistanê hatiye amadekirin helbet Yek ji saziyên ku pêşengê ji vê pergalê re dike Kongra Star e. Niha berdevka wê Rihan Luqo bi me re ye. Heval Rihan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş bû hetî ku li me guhdar dike. Spas dikin helbet bernameya me ya duyemîn e ya jina aktuel. Em li Radyo Dengê Gel çê dikin ji bo ku te dema xwe ji me re veqetan zor spas dikin. Helbet Besê Erzîncan behsa pergala hevserokatiyê kir û yek ji cihên ku helbet ev pergal lê pêk tê Rojavayê Kurdistanê ye, Bakurrojhilatê Sûriyê ku wekî saziya jinan hûn serpereştiya wê dikin. Lê belê ez dixwazim hinekî em li ser encamên 25 mijdarê rawestin. Li Bakurrojhilatê Sûrî, li Rojava û li gelek qadan em dikarin bêjin çalakî pêk hatin. Lê belê weke Kongra Star van çalakiyên ku pêk hatin, peyamên ku jinan dan hûn çawa dinirxîn? Em hinekî dixwazin hûn ji me re encamên çalakiyan binirxînin. Belê jixwe yanî tevahî rojên ku li vê de qadên şoreşa jin, qadê Bakur Rojhilatê Sûrî her tim bi pêşengtiya jinan di tevahî qadên jiyanê de Têkoşîna li beramberî cinsiyetperest, olperest, netewperest, zayendperest, li beramberî zihniyeta 5000 sal û pergala em bêjin zilam ya baviksalarî têkoşînekî dîrokî di tevahî Kurdistanê Rojhilata Navîn û taybet em dikarin bêjin li vê herêmê qadên şoreşa jin jî Li beramberî tevahî hişmendiyan têkoşîn û berxwedanekî mezin tê kirin. Ji bona wê jî em dikarin bêjin beriya vê şoreşê, beriya şoreşa jin, rewşa welatê ku em tê de me jiyan dikir Sûrî di alî hişmendiyên heyî, em bêjin êrîş, zehmetî ku jin ji qadên jiyanê mehrûm kiribûn, keda jinan dixwarin û jin bi rengekî din dabûn nasîn. Tenê ji xizmeta bav, bira, zilam re û her wiha ji anîna zaroka re bû. Ji xwe di nava van salên şoreşê gelek guhertinên mezin em dikarin bêjin çêbûn û di nava vê şoreşê de pêşengtiya herî mezin jî jinan kir û niha di tevahî qadên jiyanê de Jin tekoşînekî di alî qada siyasî de, diplomasî de, leşkerî de, em bêjin perwerde de, îdare de, rêxistinî de, di tevahî qadan de wekî em bêjin pêşenga esasî ew e, jin e. Ji bona 25 mijdarê jî ji xwe tevahî roj em dikarin bêjin tekoşîna li beramberî vê hişmendiyê tê meşandin. Ez dixwazim berî ku em dest bi çalakiyê xwe yanî nirxandina çalakiyê me bibe ez vê bînim ser ziman ji ber ku destkeftiyên şoreşa jin em bêjin berhemên şoreşa jin nimûneya ku sîstema jin di vê sedsala 21emîn de di qadê şoreşa jin de Rojava de da avakirin çawa di vê nimûne ji tevahî cîhanê re û roj bi roj ev berhem bi wekheviya xwe, bi demokrasiya wê, bi edaleta wê û bi mijarê ku niha pêş beriya ku ez tevlî bim sîstema hevserokatî, siyaseta demokratîk rastî wekî nimûne ye di vê qadê de. Lê berê her ku asta tekoşînê bilind dibe, asta êrîşan, asta em bêjin di alî hedefgirtina pêşengê şoreşa jin, hedefgirtina endezyarên şoreşa jin û hedefgirtina destkeftiyên şoreşa jin bêhtir dibe ji alî dewleta dagirker ya Tirkiye û em bêjin hevalbendên wan bi gelek kesên ê ku dewletên navnetewî yê ku destê wan di van êrîşan de heye. Ji bona wê jî hemla me îsal kampanya me ku me li gorî rewşa jin, rewşa Bakur Rojhilatê Sûrî de me em bêjin mesaja me, slogana me ew yek bû, Li hember her cureyê tundî û dagirkerî jin jiyana azadî. Çima taybet tundî û dagirkerî? Ji ber ku di welatê me de tevahî cureyên tundiyê Li ser jinan, ser destkeftiyên jinan tê meşandin bi riya em bêjin hişmendiya dagirker, hişmendiya dewletên desthilatdar hegemon û her wiha hişmendiya dagirkeriyê ku dereceyekê de êrîşî destkeftiyên jin, êrîşî jinan dikin û di encamê wê de di van êrîşa de li ser jinan ew dibe ev êrîş dereceyekê de li ser jina ye. Yanî em mînakê wê Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî ku bi hezaran jin ji malê xwe derketin, zarok bi sedan jin destdirêjî li ser wan tê kirin, tundî ji zewaca temen biçûk, pirjinî, em bêjin lêdan û heta vê kêliyê de ku niha di wan zindana de bi sedan jin hene di bin wê dagirkeriyê de ne û tevahî cureyên tundiyê li ser wan tê meşandin. Ev bi xwe tundî û dagirkerî ye. Ji bona wê jî me bêhtir me di rojekî taybet de got 13. 13 mehê me ragihand ji ber ku di 13 mehê de wekî salvegera em bêjin şewitandina sînema Amûdê bû ya ku ew qasa zarok hatin şewitandin ew jî bi rengekî tundî ye. Me di wê rojê de kampanya xwe ragihand û bêhtir di hundirê kampanya me de Em çawa karibin guhertinekê di nava civakê de bidin avakirin ji alî vê hişmendiyê de? Perwerdekirina giştî civak yanî yek ji xebatê me yê stratejîk bû ê vê salê jî ku em çawa karibin li ser vê rojê taybet semîner bidin, perwerde li alîkî din dijî di nava komînan de, mecalisan de, xetên gunda de, li tevahî cihan de semînerên giştî dihatin dayîn. Li alîkî din de jî em bêjin perwerdekirina zilama mijarê duyemîn bû ku me dest xebatê xwe kir. Di tevahî bajaran de perwerdeyên sê rojan û her wiha di akademiyên girtî de hejmarekî nêzî ji hevserok, berdevk, rêvebirên ê sîstem birêve dibin wekî sîstema hevserokatî. Me xwest em wan jî perwerde bikin li ser mijarê taybet girêdayî jin. Rastî di van aliyan de helbet em nikarin bêjin di mehkê de û di sê rojan de guhertin lê belê hewldanên ku em çawa karibin biguherin û civakekî wekhev demokrat ava bikin. Di van aliyan de li ser van mijaran re bêhtir bi wan tê nîqaşkirin. Em platformên hevbeş çêdikin jin û mêr ku bi hev re mijarê tundiyê nîqaş dikin. Encamekî çawa derdikeve hinekî yanî dît mijarekî balkêş e ev perwerdên hem xweser bi tenê ji bo mêran û hem jî bi giştî re. Yanî qaşekî çawa derdikeve eger ku hûn bi xwe jî ji ber ku perwerda wê didin. Bal dikişîne bi rastî. Mesela çi nîqaş derdikevin, çi gotûbêj dikin, rexne û rexnedan çêdibin di wan nîqaşan de an jî ama tenê wekê semîner derbas dibe. Belê rast yanî ji xwe me got bi rengekî hevbeş em yanî semîner dest pê dike an jî perwerde bi rengekî nîqaşê kanê em bêjin li ser 25 mijdarê hûn li ser vê dîrokê çi çi zanin yanî 25 mijdarê rast e em dibêjin bi tekoşîna xwişkên Mîrapal re ev roj tevahî Netewên Yekbûyî mafê mirova û bi hev re gotin na ji tundiya li ser jinan re lê belê dîroka tundiyê 5000 sal e. Em li ser vê dîrokê bi xwe jî nîqaş dikin. Dîroka ku em bêjin ji alî zihniyeta em bêjin netewperest, zayendperest, cinsiyetperest, em di van mijaran de û mînakên ê malbatî her kes rabe li ser malbata xwe. Em bêjin zilamekî ê ku niha rêvebir e te çi yanî tu dikarî bêjî bê te çi tundî di malê de dabû avakirin yan jî rêbazê te di kîjan alî tundî bû. Helbet di hinek aliyan de em bêjin li ser wan jî zehmet e hinek kes dibêjin me qet tundî nekiriye lê tu di nava axaftinê wan de tê diyarkirin ku meselen nahêle hevjîna wî ji malê derkeve ev bi xwe tundiyek e. Te ev mijar bi hev beş bi wan re tê nîqaşkirin û ev rêbazê tu didin meşandin ew bi xwe jî tundî ye. Te dikeve wê yanî lêhûrbûnê de ha yanî ev jî rêbazekî tundî ye belkî wî bi xwe nedidît tundî ye lê bi nîqaşê re Em bêjin bi guhdarkirinê re, bi diyalogê re ev tê diyarkirin û hîn bêhtir ew jî dizanin bê kîjan rêbaz dibe wekî tundî ne tundî ye. Ji bona wê jî encam rastî wekî ku me got 5000 sal ne hindik e lê belê guhertinên guhertin çêdibe, guhertinên mezin jî çêdibe. Beriya niha em bêjin Sîstema hevserokatî wextê ku me dest pê kir gelek zilaman qebûl nedikirin digotin ez serok im û jin cîger e yanî wekî hevserok nedidîtin. Lê belê niha em bêjin yek îmze, yek biryar, yek nêrîn tena xwe nade dibêje gerek hevalekî min jin heye em bi hev re nîqaş bikin û em bi hev re vê biryarê bidin. Ev wekî bû tiştekî xwezayî di gelek cihan de yanî vê yekê diparêzin û dizanin. Ev tê diyarkirin ku encam derdikeve rastî jî. Belê encamên têkoşînê nin helbet. Erê. Wisa hêsan jî çênabe lazim em vê jî bi guhdarên xwe re bibêjin helbet ev encama têkoşîna hem 40 sal e hem jî 10 sal li Rojavayê Kurdistanê Jin têkoşîn li qadê dide. Erê rast e. Ji xwe em her tim dibêjin yanî têkoşîn û berxwedana şoreşa jin taybet. Ne şoreşekî ku ji xwe berê hate çêkirin yan jî em bêjin bê mîras bû ew bû. Encamê têkoşîna ku 40 salî û taybet serokatî ku di Sûriye de em mayîna serokatî di Sûriye de ew qase malbat hatin perwerdekirin, ew qase em bêjin jin hatin, dayik hatin perwerdekirin, diyalogê ku bi van malbatan li ser esasê malbata demokratîk bê avakirin ev bîngehekî mezin bû ku li ser de Em jî em bêjin tekoşîn û berxwedanekî mezin. Taybet ev tekoşîn jî niha kêr tê kirin, yanî bi malbatên ku serokatî nas dikirin ew dibin nimûne ji civakê re û li gorî wê jî civak derdor tê guhertin. Yanî li ser wî mîrasê em dikarin bêjin guhertinên mezin çêdibin. Ji bona wê jî di alîkî de ji bona guhertin û veguhertinê de rastî kampanya me me dest pê kiribû. Di alîkî din de jî em çawa karibin mesajê xwe bidin tevahî cîhanê ku di welatekî ku jin pêşengtiya wê dike, tevahî qadên şoreşê bi pêşengtiyan jinan tê meşandin, em ê çav negirin li beramberî şerê taybet, li beramberî em bêjin êrîşên hewayî, li beramberî dagirkeriya heyî û li beramberî di vê kêliyê de ku dixwazin Bi riya şerê taybet de sîxurên xwe ava dikin, gelek em bêjin madeyên fuhûşê dixwazin di nava civaka me de belav bikin, bi destên em bêjin li ser sînorên dewleta Tirk derbasî Rojava dikin û dixwazin bibe wekî çand. Em tekoşîna li beramberî vê hîn bêhtir em çawa karibin di riya şerê gelê şoreşgerî de em çawa karibin xurt bikin, hîn bêhtir civaka xwe perwerde bikin û di alî parastina cewherî de Em hîn bêhtir em em bersivekî çawa bidin li beramberî van êrîşan? Ji xwe yanî li gorî slogana me heye li ser vî mijarê jî gelek perwerde, semîner di nava komînan de, di nava em bêjin gunda de, di nava taxan de, di nava mecalisa de, sazî û desteyên rêveberiya xweser de Di tevahî qadan de li ser vî mijarê jî bêhtir hate nîqaşkirin û perwerdê wê heta niha jî dewam dike. Bi alîkî din de jî em bêjin. Bi kinahê Rihan ez xwazim hinek bersivayê jî bidin ji ber ku piçekî dema me jî nemaye. Plan projeyên ku li pêşiya we gelo çin ji ber ku her 25 mijdarê weke kevneşopiyekê hûn xebatên xwe dinirxînin û ji bo sala bê jî hûn plansaziyan dikin. Gelo plan projeya we ji bo sala bê çi ye? Belê ji xwe em wekî min got ême ne tenê em di vê rojê de em hîn bêhtir dest bi çalakiyan û ji bona mijarê guhertin veguhertinê tevahî rojê me divê ku 25 mijdarê bin tekoşîna li beramberî Vê hişmendiyê û heta ku em civakekî demokrat wekî Rêber Apo gotiye, bi jinekî azad em çawa karibin malbatekî demokrat ava bikin, malbata demokrat civakekî azad ava bike, civaka azad jî ji xwe bîngeha netewa demokratîk tê avakirin. Li ser vê mijarî taybet em hîn bêhtir dixebitin û em çawa karibin kesayetên bi îrade, bi azad ava bikin ta ku em karibin netewa xwe yî demokrat hîn bêhtir xurt bikin û sîstema ku hatî avakirin em bihêlin bibin nimûne ji bo tevahî cîhanê, sîstema ku jin pêşengtiya wê dike. Ji bona wê jî em dikarin bêjin di van aliyan de bêhtir di riya konferansa de, em bêjin komcivîna, komnîqaşan de, di çalakiyan de, di perwerda de, semîneran de berfireh em bêjin xebat tê meşandin ji bo ku em bigihêjin vê astê û vê nimûneyê ava bikin ji bo tevahî cîhanê û êdî em mijarê ku qirkirina li ser jinan em bi dawî bikin, hişmendiya ku li ser jinan taybet xwe feriz dike û wekî şerê qirkirinê li beramberî nasnama jin taybet nasnama jinên Kurd em karibin vê yekê bi vê tekoşînê, bi vê berxwedanê di vê sedsalê de Em karibin bi dawî bikin ne tenê ji bona Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bona tevahî cîhanê. Belê zor spas dikin we dema xwe ji bona me veqetand here bin quwet bê ji ber ku di vê mehê de jî ez barim gelek xebat li pêşiya we ye ji nave serkeftinê dixwazim. Gelek spas ji bo te jî. Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e, jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Belê guhdarên hêja em carekî din berê xwe bidin. Tekoşîna girtiyan înfaza Hatîce Çakmak a sih salên girtiye hate şewitandin. Hatîce Çakmak sala 1993 li navçeya Bitlis Tetwanê bi birîndarî hate binçavkirin, cezê muebetê lê hate birîn. Surgunî gelek girtîgehan hate kirin, du caran emeliyat bû ji ber rovî û lingê xwe. Niha jî ji ber kîsta malzarê tê dermankirin. Diviyabû di 25 Adarê de hatiba berdan lê ji ber cezeyên hucreyên berê înfaza wê hate şewitandin. Wê şeş salên din di girtîgehê de bimîne. Dayika wê Cahîde Çakmak bertek nîşan da wiha got, Keça min di girtîgehê de rastî îşkenceyên giran hat. Ji bilî kîsta di malzarê de gelek nexweşiyên jinan pê re hene. Tevî înfaza xwe temam kiriye wê bernadin. Surgunî Alaniyê kirin. Ez jî nexweş im. Tenê dikarim salê carekê biçim cem keça xwe. Ji ber keça min kurd e nayê berdan. Ji zarokên me re dibêjin wekî me bin. Zarokên me tu carî nabin wekî wan. Sih salên din jî di girtîgehê de bimînin wê poşman nebin. Kesên ku jinan dikujin, fuhûşê dikin, tiryakê difiroşin û diziyê dikin berdidin. Lê girtiyên siyasî ku sih sal in di girtîgehan de girtîne bernadin. Ev zilm e, heqaret e, em bi tu awayî qebûl nakin. Cahîde Çakmak a edaletê dixwaze wiha domand, Çi karê dewleta Tirk li Rojava û Başûr heye? Zarokên me her roj têne kuştin êdî bes e. Pirsgirêk bi şer çareser nabe. Divê hemû partî, dezgehên siyasî li dûra girtiyan bibin yek, bibin xelek. Ev dem ne ew dem e mirov li malê rûne. Divê em xwedî li zarokên xwe derkevin. Belê guhdarên hêja helbet me behsa çalakiya Girtiyên Azadiyê kir. Wekî hûn dizanin ji 27 Mijdarê û heta 15 Sibatê dê Girtiyên Azadiyê di çarçoveya kampanya ku ji bo azadiyê Rêber Apo bi dirûşma ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî dest pê kir. Niha li gelek girtîgehên Bakur biborînin Bakurê Kurdistan û Tirkiyê çalakî heye. Girtiyên Azadiyê di greva birçîbûnê de nin. Helbet dema ku girtî dest bi çalakiyê dikin li dûra wê peyameke heye ku dixwazin bidin gelê Kurd, bidin malbatan, bidin çalakgeran û hemû di heman demê de jî bidin azadîxwazan. Niha ji bo ku em hinekê çalakiya girtiyan tê çi wateyê, peyamekê çawa didin û ji me çi dixwazin hinekê binirxînin Rêvebera Duhay Dera Wanê Halîme Albay bi me re ye. Belê heval Halîme tu bi xêr hatî weşana me. Gelek saxbî spas. Spas xweş. Bes belê me behsa çalakiyê kir, me behsa daxwazên girtiya kir. Lê belê hûn çi dibêjin weke Tuhay Dera Wanê hûn vê çalakiyê çawa dinirxînin? Ez bawerim ve bîskekî din daxuyaniyek jî da. Em dixwazin hinekî daxuyaniyê jî bi me re parve bikî. Belê ez ji spas dikim serketinê bo heme hevalan dixwazim. Raste daxuyana me hebû wê demê daxuyanê me da sibê hevalê me îro hem tevahî çûne Dilemêrgê karê wan hebû ji bo wê tenê me daxuyan. Belê. Xista sibê. Belê. Yewbî ji bo ser çalakiya pirsîbûnê hevalên me 27 mijdarê heta zîndana ketine çalakiyê em jî serketinê bi wan dixwazin ew jî dibêjin dê tecrîda ser serokatiyê hebe em ê di berdewam bikin heta 15 sibatê 15 sibatê wê ve tiştekî çênebitin yanî qirara hevalan ew e bikene rojiya birsîbûnê. Belê. Ev xeberê yanî ser malbatan li ser telefonan malbatê xwe re dibêjin ew jî ji me re dibêjin. Belê. Em ji vê demê ku ser çendê sed Malbat daxuyaniyan de Malbat çi dibêjin heval Helîme? Malbat çawa vê van çalakiyan dinirxînin? Helbet peyamên girtiyan zelal e. Daxuyaniyê we jî hebû lê belê malbat çi dibêjin, wê di kîjan alî de li dûra vê çalakiyê bibin xelek, tevgerekî çawa çê bikin? Malbat jî dixwazin bêjin heta zarokên me di vê çalakiyê de bin em jî dê gel zarokê xwe bin em jî Dayikên me mesela dibêjin em jî xwarinê naxwin yanî xwarin tê te her dibêjin zarokê me birçî ne em jî naxwin malbat jî hemû yanî ew jî ketine derdê zarokê xwe vê birçîbûna ew jî dixwazin demekî nêzî de ev çalakî bête dawîkirin. Daxwaza wan bête cih. Yanî tecrîdekî mezin heye li ser hevala, li ser serokatî. Hindê ev tecrîd ser serokatî hebitin dê ser hemû zîndana heta ser gelê me û ser me hemiyan jî heye. Belê. Belê ji vê şûnde helbet ji bo yani hûn rast dibêjin em bêjin aliyekî de yani malbat em bêjin hinekî hestiyar dibin ji ber vê çalakî lê belê weke tu hay dera wanê ji bo ku ev çalakî bêjin ku bihêz bibe yani plan projeyên we çinin hûn ê çi bikin xebatêk çawa bidin pêşiya xwe ji bo ku hinekê gel bikeve nav tevgerê xwedî li girtiyan derbikevin. Vê demê em jî xebatê me li tevayî ser malbatê me, ser malbatê girtiyan em hev re dixebitin serlêdana malbatan de dikin çalakiya xwe em jî ji derve dihin xurt bikin. Yani ev çalakî hê dest pê bike em jî yanî qirara me me em jî dê hewce bike em jî saziyan de baroyê de em jî dê ketine kevin greva birçîbûnê. Em dixwazin demekî nêz de daxwaza hevalan bê Hêj yanî heval çi nekirine nexweşiyan. Belê. Dewletekî bê hiqûqe bê zulmkar e. Dayîke 81 salî ye roja duşemiyê qirar hatiye ew ê jî bigirin dîsa bibine zîndanê ya salekê. Belê behsa Makbûle Özer dikî. Belê me nûçeya wê de rast bêjin. Belê salekê ma berdana cayê di roja duşemiyê dê dîsa wê dayîka 81 salî bigirin. Yanî dewletekî hov e û zulmkar e. Em ji ber vê zulmê û heqareta wan çiya ji destê me jî bê em jî dê bi ber xwe bidin. Înşallah dê daxwaza hevalan jî wî de bête cih. Belê. Înşallah negehta xwe xwe şibatê jî em ji vê dixwazin. Belê zor spas dikim Halîme Albay rêvebera Tuhetdara Wanê ji bo nirxandin û eger ku hebe bangekî we em dixwazin wê bangê jî bigirin bi vî awayî em xatirê xwe ji we bixwazin. Banga me bo tevahiyê gelê me yê Kurd yê wijdana we hebe di vê demê de dê her kes çiya jê bêtin malê xwe de nerûnêt gel hevalan bitin daxwaziya hevalan bikin em ji vê bangahiyê ji bo tevahiyê gel dikin. Gelek sax bî spor spas dikim serkeftinê ji we dixwazim quwet bê dem baş. Dem baş serkevin. Belê guhdarên hêja helbet Halîme Albay gelek nirxandinê girîng kir, bangê xwe kirin. Lê belê yek jî mijarê girîng ku behsê kir helbet zilma dewleta Tirk e. Em niha yek ji nûçeya ku dide destê me dê helbet vê zilmê car yanî bi radixe ber çavan bi zelalî. Nûçeyek heye ku tê gotin dewleta Tirk wê 12 girtîgehên nû çêbike û ji bo vê jî 198 milyar 703 milyon û 54 hezar dixwaze budçe veqetîne. Seroka ÎHADA Îzmîrê Dîlan Çîçek li ser mijarê axivî wiha got, Mercên girtîgehên tîpên Y û S li dijî mafên mirov e. Ev girtîgeh sê qatî ne, di qata wan a duyem de cihê hewadariyê heye û di rojê de Tenê saet û nîvê derdixin hewşê. Pencereyên qoxuşan zêde bi têlê girtî ne. Tîrêjên rojê nakevin hundir. Kesên girtî ku hîna nehatine cezakirin jî dişînin van girtîgehan. Ev kiryar ji bo çavtirsandinê ye. Dîlan Dîlan Can Atê jî dibêje, Ji berdêla çêkirina girtîgehên nû divê girtîgeh werin valakirin. Qanûna înfazê weke amûrê cihêkariyê tê bikaranîn. Divê ev keyfiyet ji holê bê rakirin. Girtiyan di 25 ê Mijdarê de li dijî binpêkirina mafan û kiryarên keyfî dest bi greva birçîbûnê kirine. Hîna tiştek bi serê girtiyan nehatiye divê hemû daxwazên wan bêne pêşwazîkirin. Dewleta Tirk dixwaze 12 girtîgehên nû çêke û ji bo çêkirina wan jî Wezareta Dadê dayîna 198 milyar 703 milyon û 54 hezar lîre xiste rojeva xwe ya sala 2024 an a budçeyê. Belê hejmara 225 a rojnameya Newayê Jinê bi manşêta Tolhildan Tolhildana me wê şoreşa jinê be derket. Rojname di salvegera yekemîn a şehadeta Evîn Gûyî de ku li Parîsê hate qetilkirin bi manşêta Tolhildana me wê şoreşa jinê be derket. Di hejmara dawiya salê de ji aliyê Tevgera Azadiyê a Jinê ve sala 2023 an li Rojhilata Navê Şerê Cîhanê Sêyan a û Kurdistan analîza çalakî û merasîmên 25 Mijdarê, tecrîda li ser Rêber Apo û helwesta Konseya Ewropa, encamên surgun û koçê a komkujiya Mereşê û gelek mijarên cihêreng cih digirin. Ji bo bîranîna Evîn Goyî yek ji nivîskarên rojnameyê Haskar Kirmizigul nivîsek bi sernavê Mesûd xwariye nivîsand. Rûşen Samsat li Rojhilata Navîn şerê cîhanê sêmîn ku bi şerê Îsraîl û Hamasê re car din kete rojevê û krîza hegemonê cîhanê nirxand. Hêja Zerya jî geşedanên derbarê azadiyê jinê ya sala 2023 an nirxandiye. Havîn Guneşer têkildarê tecrîda li ser Rêber Apo, helwesta Konseya Ewropa a li hemberî tecrîdê nivîseke rexnekirinê nivîsand. Di rojnameyê de nirxandinek Rêber Apo ya 25 Biborînin 27 ê Mijdara 1997 hate weşandin. Nivîsa Nazan Üstün a derbarê çalakî û merasîmê 25 ê Mijdarê de jî hate weşandin. Di hejmara nû a rojnameyê de komkujiya Mereşê jî nehatiye jibîrkirin. Necîbe Qeredaxê ku di hejmarên berê a rojnameyê de qala civîna jinan a li Kenyayê kiribû, di vê hejmarê de jî hevpeyvîna xwe ya bi yek damezrînerên gundê Omojayê Rebecca Lolosî re ragihand. Rûpelên kurdî yên rojnameyê ji bo gotar, rojname û analîzan qala geşedanên li her çar hêlên Kurdistanê dike. Çîrokên dayik û bapîran dibin bûne pirtûk. Çîrokên Serhedê di pirtûkekê de hatin berhevkirin guhdarên hêja. Wekî hûn dizanin dê dîroka Kurdan de çîrok cihekî girîng digire ji nifşan derbasî nifşên din dibe. Ji bo çîrok winda nebin, nifşên nû pê bihesin, Komeleya Medya Jin û Ekolojî kete nava tevgerê, mal bi mal geriyan, çû cem jinan, kal û pîran ango dapîran çîrok tomar kirin. Ev xebat bi taybet li herêma Serhedê pêk hat. Çîrokên hatine berhevkirin di Hezirana 2023 de bûne pirtûk. Di çêkirina vê pirtûkê de keda komekê heye ku ji zarokatiya xwe bala wan li ser çîrokan bûn guhê xwe didanê. Vê komê jî navê Koma Kar a Çîrokên Serhedê li xwe kir. Endama komê Zelal Sahîdenûr ji Anê re axivî wa behsa projeya xwe kir. Ji bo çîrokên Serhedê ji bîr nebin me tomar kir. Weşandina vê gavekî girîng bû. Me dixwest hem çanda xwe hem zîrokên xwe zindî bihêlin. Zelal Sahîdenûr da zanîn ku ev proje di sohbeta rojnamevanên ji Wanê Yeşim Karar û Zafer Avaç ên li ser çîrokên Kurdî derketi holê û wiha domand, Li Westan, Erdî, Şax, Payîzawa û Elbakê me sê jin û du mêran ji sê jin û du mêran çîrok guhdar kir û tomar kir me xwe gihand çîrokbêjan. Çîrok gelekî bal dikişand. Nexasim ya Xanê Lepzêrîn. Me ev çîrok ji apê Tahir ê ji Elbakê guhdar kir. Dema me çîrok tomar kir, wekî berê dîwan danîn, çîrokbêjan çîrok gotin. Zelal Sahîdenûr da zanîn ku herî zêde çîroka Rovî û Pîrêk û ji şaxê Xaltîka Muhteber ji wan re got bandor lê kiriye û wiha domand, Pênc çîrok di pirtûkê de heye. Wênevan Şîrîn Çelîk wêneyê çîrokan xêz kir. Çîrok bi devkî bûn devkî bûn. Ji bûna wan jî wêne lazim bû di warê dîtbarî de. Nivîskar jî di warê nivîsandinê de bûne alîkar. Weşanxanê Sîtavê jî pirtûk çap kir. Me pirtûk bê pere li saziyan belav kir. Zelal Sahîde Nûr da zanîn ku gelek ji vê xebatê hez kirine û wiha domand, Ji bo me cihê serbilindiyê ku ev kar Ji bo herêmên cuda bûye mînak. Me bi armanceke hevpar xizmet ji çandê re kir. Belê guhdarên hêja bi vê awayê em hatin dawiya aktuela xwe. Em ê bi strana Hay Gulê ya herêma Behdînan Culemêrgê xwatirê xwe ji we bixwazin. Heta bernameyekê din bimînin di nava xêr û xweştê de. Em baş. Jin çiqas mezin bibe jiyan qas mezin dibe. Bira kurî min were berdan, edaletê dixwazim.